Kuro Şemsedîn min go behsa siyasetê neke. Kî behsa siyasetê dike? Ez. Kuro guhê te bûye siyaset. Siyaseta pezê kerê em li ser Ken TV'yê weşandine. Ulkuciyan di nav şîroveyan de êrîşê me kirine. Kîrê min û te dixwin ma ulkucî bi Kurdî Ê ne dizanin. xwe kî ne? Ma dê kî bin? Mirî dên serokê ser erd û bin erd in. Waa. Erê tu dizanî çi gotine Şemsedîn? Yekî gotiye guhê min bixwe. Çi camêr e piştî têr dixwe dide xelkê jî. Na lo, dijûn li dinyanê û yekê bi navê Remezan jî. Ha ha, kuro kîjan Remezan, belkê Verozan. Û tu dizanî Şemsedîn, yên dijûnan didin jî bi tirkî dijûnan didin. Erê mixabin Şemdîn, piştî te dev ji wî zimanî berda, te dev ji ehlaq û kesayetiya xwe jî berda. Em nizanin kî ji wan ulkucî ye kî ji wan apucî. Mixabin. Ê, kîrê me jî û zimanê me jî bi kurdî radibe.